Rojane lijnên dîvçûna bazarî ji bo nehêlana kerestê dem bi serçûyî kontrolkirina bihayê sercem pêtiviyên jiyanê yên rojaneyên hewlatiyan çavdêriya bazarî dikin. Hejmareka ca hatine dayêxistin û çendîn tanên kerestên dem bi serçûyî hatine ji navbirin li sinûrê qeza Amêdiyê. Ku ev e bûye cihê dilxweşiya beşeka zora hewlatiyan belam. Xwedanên xwaringehan û marketa gazinda ji karê wê lijnê dikin. Wek wan daye diyarkirin ku niha ew naçarin bihayên xwarinên xwe giran bikin. Ji ber ku ew jî bi bihayekî giran wan pêtiviya dikirin. Hikûmetê heke tişt hot erzon kir, mat'am jî dihête erzon kirin. Mesela lefe beyn ke me difirût pizo dîno, nuka em neşên bifirûşî pizo dîno. Fedê orî me dikirî 13 hezaro nuka 28 hezaro ye. Kortûno zeytê me dikirî 28 hezaro nuka 50 hezaro ye. Litro xozê bû me xolî dikir bi 300 û bi 350 nuka bi 700 hezaro ye. Mesela penzîn yo hezaro. Goz, birmînê gozê çap 155 hezaro bi jomo di ço tişt tête erzon kirin. Bira bi Xwedê nisbetî vo tişta vê serê her yekê bi keyfa xwe ye. Here nû berexedê berî nû kartona zeytê 23 bû nû 45 46 ye. Tamata sa birinç wasa hema hemî tiştê giran bît. Çi reqaberî heke reqabek hebe di serekê li binecihê dan nese vê şûlê. Ev tişta xiriyê du qat û sê qat bûy. Berî nû kartona ranka 20 hezara bû nû ke kartona ranka bi 38 bi 40 ye. Yani em hemî xesaretîn çi reqabe çi ew ê dînînin. Welatiyek jî dibêjît ku pêtiviya hikûmet li derwazên sinûrî kontrola bihaya bikin. Eger reqabe hebîtin û belê diristahî kar biket û li dîvçûnê bikin û li hemî ciha bigerin dê gelek ya baştir bît. Derwaze yê ku ser sinûra pêdiviye du derwaze an sê hebin û reqabel ser hebîtin. Evî tiştî meselen bidaeya kaçe tiştê xwarinê her tiştekê bîtin dê xetmekê lê de debêj te tacirî evel pindê li ser te ye û tu dê pindê firoşî. Serokê Lijna Dîvçûna Bazarê li Qaymeqamiya Qeza Amêdiyê diyar kir ku karê wan bû xizmetkirina hewlatiyan e bê ferq û cidayî. Nisbet giraniyê û dîvçûneka baş diye, nisbet tecawuzata em hîç rengekî nahêlî, nisbet îcaza destîriya her kesê destîrî nebîtin em dat têxîn vê gavê êkcarî nabît heta destîriya xwe bo me neyînît ku dirist kirî em navî cihî navekeyn. Yanî lewanê em daxwazê ji xelkî dikin ku evê berçav wergirin. Yanî hemî jî bo me wekî yek in. Hemî çavekê em berê xwe dikin hemiya wekî yek yê destîrî nebîtin yê meselê zêdegaviya bin. Yanî şêwekê giştî em dîvçûna bazarî dikin û muhîma me jî parastina xelkê ye û jiyana xelkê ye. Ji navbina keresê dem bi serçûyî nehêlana zêde gaviyan û kontrolkirina bihayên pêtiviyê jiyanê di berjewendiya hewlatiyan de ye. Belam hewlatî dibêjin eger bineret kontrola hemî cihan bihête kirin dê pitir xizmeta wan hête kirin. Îsam Abdurrahman, Badînan, Amêdiyê.